Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê piştî ku dihîk adarîdareyên nemayên vîrusa koronayê hatin sestkirin, dibistan û kargeh hatin vekirin, tuşbûyên vîrusa koronayê gihiştin 6,000 û kesên ji ber vîrusê canê xwe ji dest didin jî 305 kesan derbas kir. Ji ber wê çendê jî piştî civîna lijneya zanistê û civata wezîran, Serokkomarê vî welatê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku li ser ranserê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di 29 Nîsanê heta 17 Gulanê de bi giştî qedexeya derketina kolanan dê karî kerbe. Derbarê vê biryara hikûmetê de Serokê Jûra Bijîşkên Enqerê Dr. Ali Karakoç amaje pê dike ku ev bergirî ji bo tenduristiya gel nehatine ragihandin. Tenê li Enqerê nexweşxana ji sedê 8 zêdetir tijî bûne û ji bilî vaksînkirina tevahiya gel ê di tû bergirî feyde nakin. Salgın ve bulaşıcı hastalıklarına korunmanın, toplumu korumanın tek yolu aşılama. Tekanereye ku gel ji vîrusa koronayê û nexweşiyan biparêze vaksîne. Îro de ji bilî vaksînkirinê turên din nîne ku pêşiya vîrusê bigire. Ji ber ku vîrus ji amarên ku tên ragihandin zêdetir e û belavbûyê her derê. Niha tenê li Enqere nexweşxane ji sedî 8 zêdetir tijî bûne û cihnemaye ku nexweş lêbên razandin. Bi rastî ev bergiriyên ku hatine ragihandin ne ji bo tenduristiya gel e, ji bo ku geştyar bên Tirkiye ev biryar hatin dayîn. Niha bareke giran li ser milê bijîşkan e û her roj em dimirin. Welatiya Enqerê ji beşek ji wan vê biryara qedexeya derketina kolanan yê 17 rojan direngmayî û erênê dibînin. Lê hin kes jî ji rewşê nerazî ne ku dê van rojên girtî de çi bikin û dê hikûmet alîkariya wan bike yan nam di nava wan nediyariyan denin. Ben olumlu görüyorum. Emekliyim. Zaten hep evdeyiz. Yani yanlış olan bir şey yok. Elle gelen düğün bayram. Bütün dünya bu salgınla uğraşıyor. Biz biraz ucunu bıraktık galiba. Biraz o sıkıntımız var. Yani vatandaşlarımız fazla uymadılar kurala. Biraz dağıttılar kendilerini. Karşılığını alıyoruz şimdi. Ne diyelim? İyi bir şey aslında. Keşke şimdiye kadar yapılsaydı diye düşünüyorum ben. Rastî biryareke baş e. Xwazîka beriya niha, ev biryara qedexeya derketina derve bihata dayîn. Ji bo gel biryareke baş e ku heyamekê di malan de bimînin. Biya min welatên Ewropa bi vî rengî pêşiya vê vîrusê digirin, em ê jî biceribînin. Akşama kadar yüzlerce insanla iç içeyiz. Cihê ku ez lê dixebitim nagirin, ji ber ku sektora taybet nayê girtin. Heta şevê bi sedan kesir re rûbirû dimînim û pişt re diçim nav zar û zêçên xwe. Li gel vê yekê esnafên biçûk dê 17 rojan girtî bimînin. Dê çi bixwin û dê çawanan bin mala xwe. Dewlet dê alîkariya van esnafan bike yan ne? Bi rastî jî xeletên mezin dikin. Her wiha qedexeya derketina kolanan yek û dê şewa 29 Nîsanê de dest pê bikin, dê heta 17 Gulanê roja duşemê bê navber berdewam bikin. Di navbera wan rojan de hatin çûna navbera bajaran de qedexeyê û welatî ji bilî danûstandinan ji malên xwe dernakevin. Heta di neh rojên betlanaya cejna Ramezanê de jî dê ew qedexe berdewam biket li ser ranserê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere.